Roj bi roj û alozî navbera Êran û Amerîka de mezintir dibin û Amerîka bi tundî siyasetê li dijî Êranê dike. Berpirsyarekî Kurd ê Rojhelatê Kurdistanê dibêje rijêma Melalî ya Êranî di dema 40 salên borî de di xirabtirîn rewş de derbas dibe. Mihemed Salih Qadirî berpirsyarê peywendiyên Kurdistaniyên Hizba Demokrata Kurdistan, Êran, di çarçoveya beşdariyê de dîdara taybet a Arkê de ragihand ku eger Amerîka li dijî Êranê di siyaseta xwe de berdewam be, rijêma Melalî wê biruxe ji ber ku gelên Êranê jî li dijî Melaliyê xebatê dikin. Weke berpirsyarê Kurdê Rojhelatê Kurdistanê dibêje rijêma Melalî nikare li gel gelên xwe nêzîkbûnê dirust bike. Ji ber rijêmeke ewlekariye û bi zebra hêzê li gel gelên xwe siyasetê û muamelê dike. Her wiha Muhammed Salih Qadirî got ku bi jinavçûna rijêma Melalî ya Êranê, xeleka sereke zincîra dagîrkariya her çar parçeyên Kurdistanê wê were jinavbirin û wî demî asoyên geş li pêşiya gelên Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê wê werine holê. Qadirî got jî aboriya Êranê bi rêjeya 70%, piştê bi hinardekirina petrolê girê didê. Dema ku Amerîka rêgiriyê li hinardekirina nafta Êranê bike, wî demî rijêma Melalî nikare rêveberiyê bike û teva hêzên wê yên çekdar wê werine hilweşandin. Her wiha Muhammed Salih Qadirî got jî tevaya kompanyayên Êranê ser bi hêza pasdarên Êranê ve ne û bi sepandina sizayên aborî tevaya jêderên aborî yên hêza pasdarên Êranê wê werine hişkkirin û ev yek wê bandoreka mezin li rijêma Melalî bike. Derbarê xebata bizava rizgarîxwaza gelê Kurd li Rojhelatê Kurdistanê Qadirî got ku bêhtira hêzên Kurdên Rojhelata Kurdistanê yên sereke yek helwêst û yek nerînin û amadekarî ji bo qonaxa nû kirine û ya herî girîng avakirina hêza pêşmergeyên Kurdistanê ye ku xwe bi mîratgerê Komara Mehabad dizanê.